Qeza Sêmêlê yek ji nêzîktirîn qezayên senterê parêzgeha Dihokê ye û zêdetirî ji 160,000 kesan lê dijîn. Di niha de hawlatiyên wê qezayê gileyê ji nebûna xizmetguzariyan dikin bi awayekî ku li gişt biyavan de ew qezayê hatiye piştguh avêtin bi taybetî ji aliyê xirabî û bertengiya cade û kolanan. Xwedê ma xedematê ma tu dibînî hemû vêge ser şerê şeret me rawest garajê me parkekê bi tenê vêrî û hindî dibe jî izdihama ser şerê welat ma yo dî jî meselet xedematê xestê vanê mirov çi dest pê dê heta êvarê dewam tiştê derman nîne. Û fir'ê Sêmêlê hemî şikestî û teste û hedîqe baxçe ebed nînin. Hemî sergîfk in. Hemî gilêş in. Qaymeqamê di neql bite Sêmêlê ser kurçeka ser kursîka xwe narabin nayête nav xelkekî de biştka. NRT xwest seredana deverdariya qeza Sêmêlê biket ji bo wergirtina daxuyaniya deverdarê wê qezayê. Her çende ew yê amade bû li dewamê û bêyî ku hîç karek hebît amade nebû daxuyaniyê bidet. Hawlatiyek jî dibêjît egerên axiftina wî nebûna xizmetguzariyan e li wê qezayê. Ê ma qeymeqam ma qeymeqam dê çawa amade bit biaxivit wê çavên xwe dibînit. Qeymeqam ne jî dibêjit. Ma qeymeqam dê çi bêjit? Were berê xwe bide Sêmêlê hemê bigere. Tu here min minteqa min cem'a min Sûrî vê here bi rêzê ve here. Hende tasewê dikevtînê yanî her du roja sê roja dêt kabra dêt seyara xwe dê pêşiyayê vekir 500 hezarî dê pêşiya seyarê did. Ji sercemê tevaya fermangehên hikûmî li sinûrê qeza Sêmêlê bi tenê yek rêveberî heye û yên din hemî bingehên fermangehan e. Hawlatiyên wê qezayê jî berdewam gileyê ji kêmiya xizmetguzariyan dikin. Dilşad Hîmo, NRT, qeza Sêmêlê.